Ciwana dema te xweş be agahiyên herî dawî ji bendavê ji me re ragihîne. Belê silav ji bendava berxwedanê bendava Tişrîn silav ji bo te û hemî temaşevanan. Ji xwe li vê derê berxwedanî nobeta bendava berxwedanê dikeve roja xwe ya 42yemîn de ku bi coş, bi moral, bi heyecanekî gelekî xurt her çendî ku dagirkeriya Tirkiyê derdora bendavê bi awayekî gelekî dijwar topebaran û binbebaran jî dike. Lê belê sekna gel, hêrsa gel, têkoşîna gel, berxwedaniya gel li ser vê bendavê, rihê bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel berê xwe daye vê bendavê dibêje çi bibe bila bibe em serî û çogan ji dagirkeriya Tirkiyê re natewînin. Ji xwe doh êvarî taybetî dagirkeriya Tirkiyê derdora bendavê bi awayekî gelekî dijwar bi balafirên keşfê û balafirên şer bombebaran dikir. Lê belê gel sekna wê, israra wê nehate guhertin. Hîn bi wê israrê, bi wê têkoşînê li ber xwe dide û li ser vê bendavê dibêjin em bi tilîliyên xwe bibin bersiv ji hemû êrîşên dagirkeriyê re. Niha di van keliyan de jî şer û pevçûnên dijwar li milê rojavayî bendava Tişrîn heye, taybetî jî li gundê em bêjin Qişlê û Girê Siriyetêl. Li rojavayî bendava Tişrînê ye şer û pevçûn di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Yekîneyên Parastina Jin YPJ li dijî dagirkeriya Tirkiyê derbeyên gelekî giran li wan didin. Yanî hejmareke birîndarê çeteyan hene him li bendava Tişrîn him jî li milê Qereqozaxê Qesedê karîbû derbeyên gelekî giran li çeteyan bikirina û ew bi paş de vegerandin. Weke ku min got niha di van kêliyan de jî derdora bendavê tê topebarankirin û binbebarankirin. Lê belê gelê me ku îro li vir ku ev roja wan ya çaremîn e, gelê bajarê Dêrik, Girgêlegê, Rimêlan, Çilaxa, Tilkoçerê bi hemû pêkhateyên xwe hatine xwe li derdora vê bendavê kirine xelekek ji agir, xwe li derdora hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin xwe kirine xelekek ji agir, dibêjin em ê heta kêliya dawî palpişt bin ji bo zarokên xwe nî ku di çeperên şer de li ber xwe didin û têkoşîn dikin. Ev e berxwedaniya gel, hêrsa gel. Bijî berxwedana bendava Tişrînê. Qesedê em bi te re ne heta mirinê, YPJ em bi te re ne heta mirinê. Bi van sloganan dayikên me, bavên me nî bi temen mezin, rastî jî bi coş, bi heyecan gel berê xwe didê vê bendavê. Her çendî ku di vê derê de gelek kesên temen mezin hene, xwedî nexweşî ne, xwedî pêwîstiyên taybet in jî lê belê Qet ev yek li beramberî wan navê sînor û bi wî rihê germ berê xwe dane bendavê û têkoşîn û berxwedaniya xwe û nobeta xwe dewam dikin. Ez li vir hinek peyam bigirim. Kerem bike vê derê. Ez peyama te werdigirim. Em îro li vê derê ser seda şehîdan a, ser seda berxwedanê ne. Em hatina piştgiriya qesedê xwe bikin, piştgiriya zarokê xwe bikin, piştgiriya hevalê xwe bikin. Heya nuqtek xwîn dilê me de hebe em ê li ber xwe bidin. Em gavekê paş de neavêjin bila her kes zanibe ku îro em li bendava berxwedanê ne, bendava şehîdan e. Em gavekê paş neavêjin. Yê ku li vir niha hezir berxwedaniyê dike banga me ji hemî kesê ku niha dengê me dibihîze bila were îro li vir hazir bibe ji bo ku em mafê xwe bixwazin. Em nehêlin ti kes ne ava me ne kehreba me ne axa me dagirker bike. Em ê li ber xwe bidin heta nuqta dawî. Li ber şopa şehîda bin, pey şopa hevalê Egîd bin, hevala Menîca bin, hevala Hesna bin. Em gavekê paş de neavêjin. Bijî berxwedana Seda Tişrînê, bijî berxwedana şehîda, bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê. Şehîd namirin, şehîd namirin. Her bijî ji we re. Her hebî gelek spas. Yanî. Tu çi dixwazî bêje vê sibehê peyama te him ji bo şervanan him jî weke dayik bersiva te ji bo êrîşê Tirkiyê çi ye? Em mem wala Dixwazin her serkeftin ya me bê û em ser bikevin, em pişta qeseda xwe bin, pişta YPJ xwe bin. Em em silametiyê ji birîndarê xwe re dixwazin. Em bê bijî Qesede, bijî Qesede, her bijî serkeftin ji me re înşallah. Ez dibêjim roj baş ji bo her leşkerekî me yê ku niha di bendavê de şer dike û her leşkerekî me yê ku di bendava Tişrînê de di çeperê şer de ye û roj baş ji bo her kesê li vê de ser bendavê nobet digire. Em dibêjine hêza xwe ya Qesedê re em li pişta we ne. Û heya hêzeke weke we li dûv me ye em natirsin û em tên. Nobetê ser bendavê digirin, bendava şehîda, bendava Qesedê. Em li vê derê ne heya nuqte ku xwîna me heye û em bendavê bernadin û em serî ji dijmin re natewênin. Gelek spas her hebî. Belê bi vê coşê bi vê moralê gel îro li ser vê bendavê li ber xwe dide ez peyameke din werbigirim. Ah ya bo kerem bike vê derê. Peyama me ji her kesê guhdarma me guhdar dike. Hatina me vê dê ji bo piştgiriya Qesedê ya. Em ji ber dev ji bendama xwe naberdin. Ji ber ev bendama ha gotî menteqê tev xizmet dike, kehrebê ji aliyê xedemat ava û em ê heta tarî pişta Qesedê bin, pişta YPJ'ê bin. Bila her kes Erdogan û çetî bibînin û milet çiqas Qesedê vê girêdayî û piştgiriya wê dike û heta nuqta şûna me heye em ê pişta Qeseda xwe bicinin. Heta xweş. Yabo, Yabo bînerên hêja. Yabo ji bajarê Dêrikê hatiye. Ya rastî jî gelekî hêja ye. Kêlî bi kêlî di nava gel de moral dike. Li gel şervanan di nava li ser vê bendavê dibêje çi bila bê ez ê li ber xwe bidim. Îca her dixwaze peyama bide, her dixwaze peyama bide. Îcar ez peyama wî yeka din jî guhdar bikim. Haya. Di peyanê me hene dixwazim her du peyanan tu pêk bînim. Serî de bi xêrhatina hewe dikim gelek em spasiya cehd û xebatê hewe dikin. Jîn TV û Ronay TV spasiya we dikin. Peyama min a ewil ji hemî keç û kurê me yê di çepera de şer dikin, ji Dêra Zorê heta Bendava Tişrînê heta Kobanê em hemiya silav dikin. Em soz didin wa, em soz didin wa heta dawiyê em ê li pey şopa wa bin, em ê rêya wa bişopînin, em ê li pey fikr û ramanê Rêber Apo bin, em ê li bin îdeolojiya PKK'ê de kar û xebatê bikin. Peyama min a dû Miletê me yê ku li malê mayî jî em wan jî silav dikin, hemî tevlî bendava Tişrînê bin, bendava rûmetê, bendava şerefê, bendava namûsê, serkeftin, serkeftin, berxwedan jiyana. Erebiya bû. Belê, belê binerên hêja bi vî rengî ye coş heyecana gelên ku li vê derê li ser bendavê li ber xwe didin û betariyê dikin. Ji xwe îro ber bi êvarî ve dê xelkên bajarê Qamişlo bigihêjin bendava berxwedanê. Dê xelkên bajarê Dêrik, Tilko, Çerçil Axa, Girgêlegê û Rimêlan nobetê dewreyî xelkên bajarê Qamişloyê bikin û bi vî rengî wê ev gel berê xwe bide bajarên xwe wê Qamişlo êdî nobeta xwe dewam bike.